Keramên xweşa û çavên te Gundê karwa dixwîne malan bûye xirabe. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 8 Hezîranê 2025 yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê bultena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hevrê Riza kesayeta duyemîn a Kemal Pîr e. Yek ji kadroyên pêşengên PKK Duran Kalkan têkildarê kesayeta Şehîd Riza Altun de axifî û şîroveyên balkêş kirin. Kalkan daxaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Rêber Apo ji bo hevrê Egîd gotibû şehîdê şehîdan. Bi rastî jî pênaseya şehîdê şehîdan tam li heval Fuat û Riza jî tê. Taybetmendiyên şehîdê şehîdan hildigirtin. Kalkan wiha dewam dike. Rizayê beriya bikeve girtîgehê rizayekî pir cuda bû. Rizayê cîwan rizayekî ku li ciyê xwe nedisekinî û mîna cîvayê bi tevger bû. Tuzluçayirê navê wî kiribû şîrket. Malbata wî jî di nava derdorên şoreşger de bû. Heta ku li dadgehê darizandin hat kirin ti kesî heval Riza weke Riza Altun nas nedikir. Gelekan jî bi rastî navê wî şîrket hesab dikir. Li ciyekî patronê Tuzluçayirê bû. Kesekî ew xwasî bi bandor ê derdora şoreşger bû. Weke zanebûn, weke biryar, weke îrade, weke pratîk her tim pêşeng bû. Bi rastî jî xwedî kesayeteke mîna cîvayê bi tevger bû. Xwedî zekayeke wilê bû ku di kêliyê de bersiv dida. Pir nedifikirî, bi lez biryar dida lê pir atîk tevdigerî. Ciyekî ku hevalê Riza nekare bikevê, qadeke ku nekare lê bimeşe teqez nebû. Xwedî zanebûneke kûr, îrade û cesareteke mezin bû. Li hemberî sosyalîzm, azadî û hebûna Kurd xwedî baweriyeke kûr bû. Yên berê jiyan kirine vê rastiyê baş dizanin. Kêm jî be hevalên ku bi hev re jiyan kirine, xebitîne, van rewşan dizanin. Em hêvî û bawer dikin ku wê bi hemû hûrguliyan ve rastiyê vebêjin. Ew ê vê kesayetê daynin holê. Me di kongreyê de digot kesayeta duyemîn a Kemal Pîr. Rêber Apo timî digot li gund ji wî re digotin zarokê mîna cîvayê. Anî ziman ku di wê demê de xwedî çêkereke herikbar û bi tevger bû. Kesayeta Kemal Pîr jî wisa bû. Her kes vê yekê dizane. Kesayeta Kemal Pîr gelekî hate nîqaşkirin ji civakê re bû mal. Kesayeta Riza jî wiha bû. Mîna cîvayê herikbar û di asta hîperaktîf de bi liv û tevger bû. Mîlîtanekî şoreşger, tekoşer, lêgerînvanekî mezin ê ku ji çalakiyê dibezî çalakiyê bû. Serdanên cejnê yên dem Partiyê didomin, aştî dide qezençkirin. Şandeya dem Partiyê bi wesîleya Cejna Qurbanê serdana akp, Partiya Saadet û Partiya Devayê kir. Di serdanan de diyaloga demokratîk, pêwîstiya aştiyê û pirsgirêka Kurd û rola meclîsê derket pêş. Cemîle Turhalî Balsak bi zaravayên kurmanckî û kurmancî, zazakî û tirkî cejna şandeya AKP pîroz kir û got, Tişta herî baş ev e ku pirsgirêkan bi riya axaftinan çareser bikin. Em girîngiyeke mezin didin zemîna meclîsê. Rawestgeha duyemîn a şandeya dem Partiyê Saadet Partî bû. Cemîle Turhalî Balsak li vir jî bal kişand ser aştiyê û got, Em di pêvajoyeke dîrokî de ne. Windakerên aştiyê nîne. Biryardarîbûyîn pir girîng e. Piştre şandeya dem Partiyê serdana Partiya Devayê kir. Zekî Îrmez, Ekolojiya Botanê bi rêk û pêk tê talankirin. Parlamenterê dem Partiyê Zekî Îrmez êrişên piralî yên li ser herêmê weke polîtîkaya qirkirina jiyan û xwezayê ya bi rêk û pêk ya herêmê pênase kir. Parlamenter Îrmez ragihand ku piştî sala 2018 an ev polîtîka hîn bêhtir bi rêk û pêk hat meşandin û got, 10% daristanên Botanê hatin tinekirin. Li herêmên Besta, Gabar, Belagê, Silopya û Elkê jî birîna daran dewam dike. Ev talan û wêranî bi heft bendên ku bi bahaneya ewlekariyê tên çêkirin dewam dike. Dixwazin gundên li herêmê jî vala bikin. Parlamenter Îrmez ragihand ku lêgerîna li petrolê ya li Çiyayê Gabarê jî bûye sedema hilweşîneke mezin ya xwezayê û got, Hevparan qadên daristanê bi rengekî bêperwa talan kirine. Walîtiya Tirkiye herêmê jî qedexeya 15 rojan careke din ragihand. Bi vî rengî destûr nadin ku gundî biçin gund, bax, baxçe û çavkaniyên xwe yên avê. Zekî Îrmez herî dawî got, Gel ne razî ye û bihêrs e. Lê ev ne bes e, divê gel çalakiyan bike. Ev mesele tenê meselaya xelkê Şirnexê nîne, ya tevahiya Tirkiyê ye. Divê rêxistinên hawîrdorparêz, tevgerên ekolojiyê, mirovên bi berpirsyarî rabin, dengê xwe bilind bikin. Eger li Botanê dar nemînin, hem wê sîstema ekolojîk xera bibe, hem dîroka hezar salan tine bibe. Li Dîlokê mirina bi guman a jin û zarokekê. Li navçeya Şahînbey a Dîlokê Seçîl Kaymakçî û zaroka wê ya çar salî Nîlvara Kaymakçî di mala xwe de mirî hatin dîtin. Hat ragandin ku Kaymakçî beriya demekê ji hevjînê xwe veqetiyabû. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hat destpêkirin. Kewser Doko, Destûreke ku nûnertiya tevahiya pêkhateyan bike lazim e. Hevseroka Partiya Sûriyeya Pêşerojê Kewser Doko têkildarî rewşa Sûriyê axifî û got, Gelên Sûriyê ji serdema Partiya Basê heya rejîma Esed zêdetirî nîv sedsalê êş kişandin. Bi destpêka şoreşa Sûriyê re hêviyên gel yên demokrasî, azadî û edaletê ji tevahiya Sûriyê re zêde bûn. Lê me di demên dawî de siyasetên dûrxistin û paşguhkirinê bi taybetî li dijî jin û cîwanan dîtin. Rêveberiya Xweser hevpeymaneke civakî çêkiriye û xizmeta tevahiya pêkhateyan dike. Di vê xizmetê de rola jin û ciwanan zêde heye. Kewser Doko bal kişand ser danezana destûrî ya desthilatdariya Şamê û got, Em wê destûrnameyê qebûl nakin. Ev destûrname beşdariya rasteqîn ya pêkhateyên Sûriyê pêk naynin û rola jin û ciwanan misoger nake. Partiya me daxwaza destûrekê dike ku tevayiya partî û pêkhateyên civakî bêyî paşguhkirin wan bigire nav xwe. Hêzên Ewlekariya li Dêra Zorê êrişa DAIŞ'ê têk bir. Navenda Ragihandinê ya Hêza Ewlekariya Hundirîn derbarê êrişên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê yên li dijî hêzên wan de daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate gotin ku şaneyeke çeteyên DAIŞ'ê şeva Şemiyê bi bombeyeke destan êrişî xaleke hêzên ewlekariyê ya li gundê El Sebha li rojhilatê Dêra Zorê kirin. Paşê gule berdan xaleke parastinê ya stasyona avdaniyê. Hêzên ewlekariya hundir jî diyar kir ku hêzên wan bersiva êrişê dan. Her wiha dema ku dewriyeyeke wan ji navenda bajarê El Biserê ji bo piştgiriyê derketibû rastî êrişê hat. Hêzên ewlekariya hundirîn diyar kirin ku wan êriş têk birine û tu ziyan li hêzên wan nebûye. Parka El Cîhaz a Şamê şewitî. Parka El Cehîz a li navenda paytexta Sûriyê Şamê şewatek mezin çêbû. Li gorî Navenda Sûriyê ya Mafê Mirovan, tîmê agir vemirandin û nehiştin belav bibe. Guman hene ku destên hin kesên di bûyerê de heye ku ev yek bû cihê nerazibûna xelkê. Di parkê de gelek peyker hene, bi taybetî peykerê wêjevan û fîlozof El Cahîz. Park di nava xelkê de wekî cihê hevdîtinên evîndaran tê naskirin. Hejmara 119 mîn a Kovara Jin hat weşandin. Hejmara 119 mîn a Kovara Jinê bi berga Ziman, Nasname, Çand, Meşa Jinan ve derket. Di hejmara nû de li ser mijarên yekitiya jinan û afirandina qadên tekoşînê disekine. Aylin Karakaş di nivîsa xwe de qala pêvajoya tekoşîna jinan a siyasî û rola wan a di lêgerîna çareseriya aştî û demokrasiyê dike. Rojda Yildiz konferansa NADA ya 15 Gulanê de pêk hatibû û potansiyela wê ya ji bo şêwra jinan û guherînê lê dikolîne. Şîlan Geçgel di vê hejmarê de bi Fîgen Yüksekdağ re hevpeyvînek kiriye û parêznameya wê daxife. Rojda Erez di gotara xwe de li ser tekoşîna bi norman, lêgerîna azadiya şexsî ya jinan bi nêrîneke felsefî û polîtîk nîqaş dike. Derya Akyol jî di gotara xwe de balê dikişîne ser talana xwezayê ku li Kurdistanê pêk tê. Behra Egeyê cenazeyê jinekê hat derxistin. Di Behra Egeyê de cenazeyê jina biyanî ya 31 salî hat dîtin. Cenaze ji bo otopsiyê rakirin Saziya Tipa Edlî ya Rodosê. Welatiyên ku agahî dan rayedaran diyar kirin ku li herêmê cenazeyên din jî dîtin û li ser vê xebat didomin. Ukranyayê balafireke şer ya Rûsyayê xist xwarê. Artêşa Ukranya li ser Telegramê daxuyanî da û got, Sibeha heftê Hezîrana 2025 an hêzên hewayî yên Ukranyayê operasyoneke serkeftî ber bi Kurskê ve pêk anîn. Di operasyonê de balafireke şer a Su 35 ya Rûsya hat xistin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê heta niha derbarê bûyerê de tu daxuyanî nedane. Dezgehên ewlehiyê yên Ukranyayê çend roj berê bi dronan zêdetirî 40 balafirên leşkerî yên Rûsyayê kirin armanc. Di encamê de hejmarek topên stratejîk Tu 95 û Tu 22 hatin rûxandin yan jî zirar dîtin. Li Romayê 300,000 kes ji bo Xezayê meşiyan. Li gorî amadekaran 300,000 kes beşdarî meşa li Romayê bûn. Di meşê de alên Fîlîstîn û pankartên bi nivîsa Fîlîstîn a Azad hatin hildan. Lîdera Partiya Demokrat a Muxalefeta Bingehîn Elî Şelîn anî ziman ku ev tevlîbûna girîng nerazîbûneke mezin a gel a li hemberî şer e. Tevgera pênc stêrk jî di nav de partiyên din ên çep tevlî amadekariya xwepêşandanê bûn. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.